Em niha li naverasta bajarê Uppsala ne ku 70 kîlometr li bakurê Stockholm e. Li naverasta bajêr wek hûn dibînin helmeta hilbijartinên Swêdê di germaya xwe de ne. Hilbijartin ji bo Yekîtiya Ewropa, Perlemana Ewropa û hilbijartin ji bo Perlemana Swêdê jî. Wê li vir Stefan Löfven Serokê Partiya Sosyal Demokrata Swêdê û Evîn Încîr berendama Perlemana Ewropa ji hêla Lîsta Sosyal Demokrat ve ku Kurd e ji vî bajarî ye, wê ji berê ji rojnamevanan re biaxivin, piştre jî wê derkevin ji gel re biaxivin. Pirsên hane ku ew behs bikin yek ji wa pirsana jî nerîna Partiya Sosyal Demokrat li ser pirsa Kurdî ye. Wek hûn dibînin ala Kurdistanê li ser efîşê xwe danîne lê berî ku deng bikin jî wan soz dabû ku bi dahol û zirneya Kurdî dest pê bikin. Ji ber ku berendama Kurd a Lîsta Sosyal Demokrat Evîn Încîr niştejiya bajarê Uppsala ye, wê serokê partiya xwe vexwendî Uppsala kir de ku li ser siyaseta partiya xwe bi giştî û nerîna Sosyal Demokrat di derbarê pirsa Kurdî de biaxivin. Berî ku derkevin û ji gel re biaxivin, bi amadebûna dezgehên ragihandinê yên Swêdî û Kurdistanî, Stefan Löfven û Evîn Încîr basa pirsên bêkariyê li Swêdê, refahiyetê, rewşa perwerdeyê, lênerîna nexweşan, xizmetguzariya salmezinan, bergiriyê û siyaseta Swêdê ya navnetewî kirin. Förstod och gjorde någonting åt det. Och därför ska EU också i det avseendet ligga längst fram. Så när nästa höst i Paris. کوردستان تیڤی بە دەرفەتی زانی کە ڕوانگەی گەورەترین حیزبی سوید سەبارەت بە کوردستان و پرسی کورد لە زمان ستێفان لڤێنەوە بزانێت. Del utav Irak, norra Irak som där kurder har möjlighet att utvecklas och det tycker vi är väldigt, väldigt bra. Em dibînin ku li bakurê Iraqê derfetek ji kurdan re çêbûye ku xwe li pêş bixin û bi boçûna me ev tiştekî zor baş e. Em dixwazin pêwendiyên baş yê di navbera Swêdê û Kurdistanê de parêzin û baştir bikin. Gelek Kurd hemwelatiyên Swêdê ne, gelekan ji wan ezmûn ji Swêdê birine û alîkariya avakirina welatê xwe dikin. هەڵبژاردن بۆ پەرلەمانی سوید نزیک دەبێتەوە. دوور نییە کە سوسیال دیموکرات بێتە سەر دەسەڵات. پرسی ئێمە لە ستێفان لڤێن ئەوە بوو کە ئەگەر ئەوان هاتنە سەر دەسەڵات چ ئاڵوگۆڕێکی ئەرێنی لە سیاسەتی سوید بەرامبەر بە هەرێمی کوردستان دروست دەبێت؟ Ja, det, den här regeringen har också, vad jag vet i alla fall, också vill ha en positiv relation. Tiştê ku ez dizanim, hikûmeta Swêdê ya nuha jî pêwendiyên baş bi Herêma Kurdistanê re hene. Eger em werin ser desthilatê, dê ew pêwendiyên baş berdewam bikin. Aboriya Bakurê Iraqê geş dibe û ji bo ku hê baştir bibe, tiştê ji me bihête xwestin em ê bikin. Di budceya me de pareyekî taybet bo pêşxistina pêwendiyên dîplomasî yên bi seranserî cîhanê re heye. Wek ku min berê jî got, Kurdên hemwelatiyê Swêdê di navbera her du welatan de diçin û dihên. Ew diyardeyeke gelekî baş e û pêwîst e ku li ser ava bibe. پەیامی سەرۆکی حیزبی سوسیال دیموکرات بۆ بینەرانی کوردستان تیڤی بە گشتی و هاووڵاتیانی کوردی دانیشتووی وڵاتی سوید چییە؟ Det är oerhört viktigt att gå och rösta i EU-parlamentsvalet därför att det som händer ute i EU har också betydelse för oss. Pir girîng e ku biçin û dengê xwe bidin. Tiştên di Perlemana Ewropa de rû didin bandora wê ya rasterast li ser jiyana me li Swêdê dike. Eger em rêjeya bêkariyê li Ewropa kêm bikin, dê bandora erênî li ser rêjeya bêkariyê li Swêdê jî hebe û em dikarin jiyana xelkê xwe baştir bikin. Rewşa perwerdeyê baştir bikin, sîstema tenduristiyê û civaka solîdarîtêt û piştgiriyê ava bikin. Ew civaka ku hemû endamên xwe girîng dizane. Hoppas vi självklart att ni lägger eran röst på socialdemokratin. Navê me Vîn Încîr e, ez 29 salî me. Ez ana li Viyana dijîm, hema çend me berê ez li Uppsala dijîm û di nava lîsteya ji lîsteya Ewropayê Parlamentê Yekîtiya Ewropa de me ji Sosyal Demokrat e. Berê tu naskirî ji ber tu seroka Komîteya Navnetewî ya Gêncên Sosyal Demokratê Dinyayê. Ji ber wê yekê ev ya alîkariya te dike ku şansê te bo Parlemana Ewropa baştir bibin? Ez tam nizanim kî alîkarî dike ya jî alîkarî nake. Hema wî di wî rolê de jî em gelek pir ser rewşa Kurda û rewşa Kurdistanê disekinî. Di nav meriv kare di Ewropa de jî bi wan tişta kar bike, meriv kare di wî rolê ke ez îro jî tê de me em ji xwe bi rewşa Kurda û Kurdistanê re ser wî qise dikî û wî siyasetê jî dimeşînî. Berê, pirsên te yên herî girîng ji bo karê Parlamena Ewropa çi ne? Siyasetê kar e û siyasetê mafê mirov e, demokratî ew her ew ew ê en girîng in. Wexta tê mafê mirov tê siyasetê kar vê jî meriv îro di Swêdê de mêze dike û di Ewropa de wexta meriv mêze dike pir kesê ku bêkar hene. Yanî karekî tune ne biçin. Wî mayorîtêta îroyîn aliyê rastê ne, ji aliyê rast ne û îro tiştekî nakin ji bo ke wî rewşê hal bikin. Em ji bo wî siyasetekî çep pêwestî dike. Û wexta tê mafê mirov e û demokratî ji bo me Kurdan jî viya tiştekî gelek gelek girîng e. Vî bindestiyê ku me diye nikare awa dewam dewam bike û rolekê Ewropa gelek girîng di vir de heye. Wexta tê bêjî endametiyê Tirkiye di nava Yekîtiya Ewropa de. Yekîtiya Ewropa gerek Tirkiye ra bêje Hûn nikarin ewa dewam bikin. Îro wan wan wî wexta Yekîtiya Ewropa bi Tirkiye re qise dike, Tirkiye çiçin mal hema tiştekî nakin ji bo ke xwe bigewrînin, ji bo ke pirsê jî çareyekî ji bo wî bibînin. Eger Evîn Încîr herê Parlemana Ewropa wê ji bo pirsa Kurdî çi bike? Di bîna min gotiye ser wî tekliyê bi Tirkiyê re bêjî. Duwan tekliya duwan ew kê de wexta Yekîtiya Ewropa duwir de qise dike ji bo min viya gelek muhîm e û komîteyekî ji bo wî heye ke ke bibe dixwazim di wî komîteye de jî rûnikim û bi wan pirsa de jî di wan tekliya de jî ew bibim bibim yek ji wan Parlamentarî kirê ku dûr de rûnê dike û bi wan tişta re ew dike kar dike. Ji gelek aliyan de tê gotin ku Başûrê Kurdistanê gav bi gav ber bi serxwebûnê ve diçe. Grûpa Kurd di nav Sosyal Demokrata de çiqasî dikare bandore li siyaseta Sosyal Demokrat bike di vî warî de? Ew dibê meriv kare gelek bike. Hema îro meriv nizane yanî çi bibe ke bê rewşekî ku Kurdistanê bibe serbixwe ya jî nebe serbixwe. Hema dibêjim wextek ku were Nuqtekî ke ku ke başûr bêje em dixwazî bibî ser bi xwe, ew çax rehettir dibe meriv karibe ser wan pirsa jî qise bike, ser wî pirsê qise bike. Berê niha derfeta te heye ji rasterast ji bînerên Kurdistan TV re tiştekî bêjî. Ez hêvîdar im ku em hemû em ê Kurdê ke li Swêdê ne, em piçî dengê xwe em direng 25 vî meyê bidî. Ji bo ke vî hilbijartin ji bo me hemû a muhîm e. Ji bo me Kurdê li vir hema ji bo Kurdistanê tev û ji bo Ewropayê jî muhîm e.